Ji ber Ebû Mizgîn de cihê wefadariya ji we re û ji wî re. Ebû Mizgîn kedeke wî hebû di vê deverê de. Kedeke wî di nav hizbê wî de hebû. Ebû Mizgîn xortaniya xwe tev di vê hizbê de qûnax qûnax derbas kir. Dema Ebû Mizgîn teleba xwe da hizbê di roja pêşî de di bîdayetê 80 de bû lê berî 80 Ebû Mizgîn di refê hevalê partî de karê xwe dikir. Qûnax qûnax Ebû Mizgîn derbas bû heta giha komîta navendî. Ebû Mizgîn ti roja te'b nedît nediwesta projeyê netewî Kurdî di serê wî de bû. Her dem û her wiha Ebû Mizgîn çiqa te'da li ser hebû, çiqa zilm hate ser ji cîhetê şofînî Be'sî û ji cîhetê mehellî jî Ebû Mizgîn te'da hate ser.